Dem baş temaşevanên hêja em niha li kolanên Hesekê ne li hemû wekî hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê bajarê Hesekê jî qat bi qat tax bi tax mal bi mal parastina xwe dike li ser bingehê bangawaziya seferberiyê ya Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê gelê Hesekê jî hemû çekên xwe girtine û daketine kolanan li gel şervanên QSD û YPJ parastina taxa xwe dikin parastina Kolana xwe dikin. Hemû mal li Hesekê veguheriye çeperê berxwedanê. Niha em li taxekî ne li vê derê şervanên QSD li gel gelê ku li ser bingehê bangawaziya Rêveberiya Xweser ya Seferberiyê tev digere. Em li gel wan in, em dixwazin hinek hestê wan û nêrînên wan bigirin derbarê seferberiyê de. Dem baş çawa in? Îro ez mêvan ez ji Dêrikê hatime û ka moralê hevala çi ye? Ji ber moralê hevala em hatime. Ez mêvan im. Ez ji Dêrikê hatime. Temam, niha êrîşekî qirkirinê li ser Rojavayê Kurdistanê heye. Tê xwestin ku hemû destkeftiyên gelê Kurd yên 15 salan li Rojavayê Kurdistanê bê têkbirin. Tu van êrîşan çawa dibînî? Li hemberî van êrîşan helwesta we çi ye? Gotê moralê me xurt e û helwesta milet milet hemî jî hazir e jê re û milet xemê jê naxwin. Yani çiqa êrîşê hovane wan ser milet jî milet ew ê nake. Milet hem her amade şer e. Milet cahiz e. Tu xemê milet xema milet nexwin. Milet hêviya moralê heval e. Heval bêjin çi milet cahiz e. Spas dikim. Belê hûn jî di seferberiyê de cih digirin. Niha hûn taxa xwe diparêzin li gel şervanên QSD. Peyamê we ji bo ev cîhana ku li hemberî komkujiyên Rojavayê Kurdistanê bêdeng dimîne çi ye? Bi rastî berî her tiştî em spasiya şervanê xwe dikin ku îro parastina vê civaka hanê dikin. Em jî wek civak em li kêleka şervanê xwe ne, şervanê YPG û YPJ û heta dawî jî em ê parastina taxê xwe û welatê xwe bikin. Ev bêdengiya a ku îro di cîhanê tê kirin bi rastî ev e ya yanî îxaneteke îxaneteke li dijî gelê li dijî gelê Kurd tê kirin. Ji gelê Kurd gelê Kurd parastina dinyayê tevdî kir li hemberî li hemberî çeteyên Daiş û çete û û cîhan tevdî jî çeteyên Daiş xilas kirin û rizgar kirin. Lê em dibîn îro dewletên hem Amerîkayê hem dewletên Ewropî hem dewletên ê herêmî Tev di alîkariya DAIŞ'ê dikin, wan ji zindana ji derdixin, zindana berdidin û êrîşî êrîşî gelê Kurd dikin, êrîşî şervanê me dikin û bi bi kuştina bi kuştina şervanê me, jinên me hemû tawanbariyê ê ku li dinyayê hene bi gelê me re dikin. Ji bo wê jî ji bo wê jî em ê heta nuqta xwîna me yê dawî hebe em ê li hemberî Van çeta jî bisekinin. Em qebûl nakin ku çete derbasî taxê me bin, derbasî Rojavayê Kurdistanê bin. Belê em spas dikin, berxwedana we jî silav dikin. Niha jî gencekî din li gel me ye, ew jî ji Hesekê ye û niha ji bo parastina taxa xwe li vê derê bi şervanên QSD'ê re nobetê digire. Em dixwazin hinekî Peyamê ciwanan bi taybetî li hemberî vê êrişê qirkirinê bigirin. Belê em destpêkê te nas bikin. Ji xwe ez ji bajarê Hesekê me. Bi rastî ji berê di min karê hunerê dikir. Lê niha şerekî mezin dixwazin li ser Kurda bimeşînin. Dixwazin Kurda qir bikin. Ne li Rojava tenê dixwazin her çar perça Kurda tune bikin. Lê em vî tiştê qebûl nakin. Ji ber ku wê werin wê erdê me bibin, wê namûsa me bibin. Em vî tiştê anê qebûl nakin. Em wek Kurdê Hesekê, wek ciwanê Hesekê em ê li ber xwe bidin heya dawî û em ê bi hêza xwe YPG û YPJ û QSD'ê re bin û em ban dikin li li gelê me yê Bakur û Başûr û Rojhilat jî ku tev rabin. Ji ber îro ne tenê dixwazin Kurdê Rojava tune bikin, dixwazin Kurda li her çar perçeyê Kurdistanê û li cîhanê bi giştî tune bikin. Em vî tiştê hanê qebûl nakin. Divê ne ciwan û leşger tenê derkevin, ne şervan tenê derkevin, divê gel li her deverê derkeve, divê hunermend, mamoste êdî nema dema qelemê yê, dema em rajin çeka. Pêwîstiya me heger ku qelema me deng nekir em ê bi çeka xwe em ê deng bikin. Ez spas dikim û dubare qewet be ji we re, em berxwedana we silav dikin. Em ê hewl bidin ku dengê we bigihînin cîhanê. Belê temaşevanên hêja, wekî me gotî em niha li kolanên Hesekê ne. Kolanên Hesekê yê ku dihat gotin bi şerekî taybet ya ku dewleta Tirk, çeteyên DAIŞ'ê û HTŞ'ê li ser herêmên. bajarên Rojavayê Kurdistanê dimeşînin dihat gotin ku Hesekê hatiye valakirin niha weke hûn jî dibînin tax bi tax veguheriye qadên berxwedanê gel nobetê xwe digire, gel xwe diparêze, gel destkeftiyên xwe diparêze û destkeftiyên ku jin li vê derê bi şoreşa jinan ya Rojavayê Kurdistanê re bi dest xistin diparêzin. Em ê jî ji qadan rewşa dawî ji we re ragihînin. Dem baş.